Niha têkildarî rewşa dawî ya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê nûçegihana me Ceklîn Birîmo ji Helebê amade ye. Dema te xweş be niha li wê derê rewşa dawî çi yî tu dikarî çi agahiya ji me re ragihîne? Belê dema te jî xweş be. Bi rastî heya niha heya vê kêliyê ku zêdetirî çar mehan a dûrpêçekî giran li ser her du taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê têye meşandin. Taybet jî di vê demê dawiyê de piştî ku ew êrîşê ku di 22 Kanûnê pêk hatiye heya niha hîne jî rê girtîne, hîne jî astengî li ser Her du riyên ku hatinê vekirin riya El Ewarid û riya Çarxereyê El Şîhan heya niha jî astengî li ser van her du riyan jî têne vekir têne çêkirin. Bi rastî îro bi taybet ji vê sibehê de em di nava xelkê de bûn. Bi taybet jî di nava sûkên li Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de bûn. Bi rastî me li gelek nêrîn, gelek helwestên bi taybet kesên ku diçin wî milî milî Deverê Helebê yanî sebze tiştên ku pêwîst tînin. Bi rastî heya niha vê kêliyê yanî dorpêçekî giran li ser her du taxan berdewam dike. Heya niha jî nahêlin derman, pêdiviyên jiyanî yên bingehîn, sûtemenî derbasî her du taxan be. Bi taybet li kêlekî wênê cereya xazê bi taybet hatiye qedexekirin li ser van her du taxan. Niha di hundir taxê de cereyên xazê nayên peydakirin. Ez dikarim bêjim ku piştî ev rê hatinê girtin, Niha pir zehmet e ku cere werin peydakirin ji ber ku hikûmet nêle ku sûtemenî yanî mazot û cere bi taybet derbasî her du taxan bin. Ji ber wê hejmarê her cereyekî xazê niha ez dikarim bêjim ku gihîştiye 400,000 û hîne jî naye peydakirin. Ji ber ku li ser haciz îro me gelek nêrîn jî me guhdar kirin. Ez dixwazim bi taybet li ser navê gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê û tiştê ku agahiyên ku ji me re parve kirinê jî, Ez ji we re jî parve bikim. Bi rastî gotin ku nahêlin ku bi taybet cereyê xazê derbasî her du taxan bin. Yanî kesên ku bi temen mezin yanî cereyê xwe bi meşê yanî bibin wî milî cere cereyê tijî wînin bi rastî yanî jê cere dibin û cere nadinê yanî nahêlin ku cere derbasî her du taxan bin. Himî li milekî dîtirê kesên ku xwediyê dukanan yanî yê sûkê ku sebze yanî xidre difiroşin jî xwediyê wan bestan bi rastî me li nêrînê wan jî guhdar kiriye. Me xwest ku em Bi we re jî parve bikin, taybet nêrînên wan, lê bi rastî yanê metirsiyek di dilê wan de jî heye. Yanê nexwestin ku ser televîzyonê biaxivin ji ber ku dibêjin yanê em ditirsin, em diçin wî milî yanê wê haciz wê me bigire yanê ji ber wê em tenê agahî bi me re parve kirin. Bi rastî dibêjin ku teftîş gelekî zehmet e yanê astengî gelekî di ser bendên kontrolê bi taybet di ser ya ewarid têye çêkirin. Yanê li wê derê kesên ku diçin wê derê niha bi taybet Yanê sebze hijmarek pir kêm derbasî her du taxan dibe. Vê sibehê berê xwe dan wê derê, xwestin ku biçin hin xudre wînin her du taxan. Bi rastî li ser bendê kontrolê bi taybet li ser riya Ewaridê hemî sebze daxistin, teftîş kirin. Yanê jê re gotine heger em cereyekî xazê bi we re bibînin em nahêlin ku ev seyare derbasî taxê bibe yan jî hûn xudre têxin her du taxan. Yanê bi rastî astengiyên gelekî zehmet yanê pir ser van bendên kontrolê têne çêkirin. Milekî dîtirê jî nasnameya wan kesên ku diçin ji bo xudre bînin, nasnameya wan dinêrin, navê wan li cem xwe qeyd dikin. Ji ber ku roja dîtirê yanê hejmarekî hîne kêmtir ji sebze bidin wan derbasî her du taxan bikin. Yanê bi rastî dûrpêçekî pir giran niha li ser van her du taxan têye meşandin. Ji milî derman, ji milî cereyên xazê, sûtemenî yanê ji her aliyekî ve dixwazin ku gelê li vê derê bixin yanê yanê ez dikarim bêjim ku yanê hîsarekî yanê dûrpêçekî pir giran li ser van her du taxan têye ferzkirin. Gelê li vê derê bi rastî yanê zehmetî, êş û azarên wan hîne jî zêdetir dibe. Taybet niha bi rastî yanê rewşa hewayî gelekî serma heye, gelekî sar e, nexweşî zêde dibin. Yanê bi giştî yanê niha em dikarin bêjin ku li milekî dîtirê niha kerebe heya niha bi zêdetirî du hefte ye ji ber êrîşê yanê keblên kerebê hemî qut bûne. Heya niha hîne çênebûne yanê çareser nebûye yanê kerebe niha li her du taxan tune ye. Yanê dibe ku sibe yan jî du sibe Bi temamî ew jînetorên têne vêxistin taybet li nexweşxaneyê ew jî werin sekinandin. Yanê rewş ber bi karaseteke mirovî yanê diçe. Bi rastî yanê heger demê pêş de van. Rojên pêş de yanê wê zehmetî hîne zêdetir bibin. Gelê van her du taxan jî yanê bangewazî dikin ku bi awayekî lez ev dorpêç êdî bi dawî bibe ji ber ku ev her du tax taxên Helebê ne. Gelê van her du taxan bi rastî astengiyekî gelekî mezin de jiyan dikin. Milekî xwendekar jî nikarin ku bi serbest biçin zanîngehên xwe, dibistanên xwe. Bi rastî ji xwe beriya wê jî me bi we re parve kir çawa du ciwan yên xwendekarên zanîngehê çawa ku li ser riya Siryan hate ravandin ji xwe piştî wê hatin berdan. Lê dîsa jî yanê astengî rû bi rû zehmetî li ser van riyan tên çêkirin, zehmetî yanê astengiyan telefonên wan kontrol dikin, nasnameyên wan dinêrin, yanê astengiyên gelekî mezin têne çêkirin ser van riyan. Bi rastî yanê her du tax niha di milî ard de, di milî derman de yanê bi giştî rewşa jiyanî ber bi karîseteke mezin ve diçe. Yanê em dixwazin yanê em dikarin bêjin ku heger bi vî awayî rewş berdewam bike yanê helbet wê rewş yanê ber bi karîseteke mezin ve biçe. Milekî dîtirê ji xwe me îro jî yanê me gelek nûçe jî me bi we re parve kirin. Bi rastî yanê milê yanê karkeran jî yanê 80% memele kargeh hatiye sekinandin yan temamî hatine girtin ji ber dûrpêçê ji ber nahêlin ku madeyên ewwelî derbasî van her du taxan bi çi qimaş dibe çi dezî dibe yanê tiştekî bi vî rengî heya niha nahêlin ku derbasî her du taxan bibe ev yek jî yanê zirarekê digihêne kesên ku kar û xebat dikin bi rastî yanê nêzî 15,000 karker yanê di van her du taxan de kar dikin. Yanê kerebe tune ye, werşet hatine girtin. Yanê bi vî rengî rewş hîne zêdetir zehmet dibe. Li milekî dîtirê jî ji xwe beriya çend rojan jî dibistan hemî hatin girtin. Ji xwe wê sibe jî werin vekirin 50 çileyê ji xwe dest bi ezmûnên werza zivistanê yê yekemîn dibe. Ji ber wê yanê him taybet yanê rewş zehmet e, mazot tune ye, rewşa dibistanan zehmet e. Lê dîsa jî Komîteya Perwerdê û Fêrkirinê yanê bi taybet ji bo ezmûnên xwendekaran mecbûr man ku 50 çeleyê yanê sibê dîsa dibistanan vekin. 50 çeleyê ji ber ku ezmûnên xwendekaran dest pê dibe. Yanê ez dikarim bêjim ku niha bi giştî rewşa her du taxan ji her aliyekî ve milê jiyanî, milê tenduristî yanê ji her aliyekî ve bi rastî yanê gelekî zehmet e. Bi taybet niha di vê demê de Yanî bi giştî niha her du tax di nava dûrpêçekî giran de ne, kerebe tune ye, derman nahêlin ku derbasî her du taxan bibe, mazût tune ye, him jî milekê xidra, taybet jî cereyên xazê bi rastî gihêşte hejmarekî 400,000. Yanî bi giştî bangawaziya peyama gel, helwesta gel ku bi awayekî lez dûrpêç ji ser her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê were rakirin. Baş e, na dorpêça tu behsê dike dorpêçeke gelekî giran e. Di vî warî de Meclîsa Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çi dibêjin, ev ê heta kengî wisa berdewam bikin ya jî rayedarên li wê derê rayedarên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk çi dibêjin, danûstendinên wan bi hikûmeta veguhêz re heye. Di vî warî de ev ê heta kengî bi vî rengî berdewam bike, wisa berdewam bike wê çi bi xwe re bîne? Belê rast e ji xwe me jî yanê meclîsê re hin agahî bi me re parve kirin. Bi rastî yanê ew jî dibêjin ku ew û hikûmeta veguhêz bi taybet yên bajarê Helebê yanê di nava dan û standina de ne. Bi taybet li ser telîfonê dan û standin têne kirin yanê em bêjin ku tensîq di navberî her du aliyên de yanê heya niha ew dibêjin ku heye. Lê bi rastî bi taybet ji bo mijara dûrpêçê yanê rakirina yan jî bi dawîkirina dûrpêçê li ser van her du taxan bi taybet ji bo kehrebê yanê çima heya niha yek wezareta yanê yek kehrebê derbasî her du taxan nebe kehrebê çênake li ser van her du taxan. Bi rastî yanê meclîs jî yanê gotina wan ew e ku ew jî li bendê ne yanê ji aliyê meclîsê ve tu tişt tune ye yanê tu pirsgirêk derneketiye yanê ew dibên her tim em ji bo diyalogê amade ne her tim ew amade ne ku bendên peymana yekê Nîsanê yek bi yek bi cih bînin lê bi rastî her tim pirsgirêk ji aliyê hikûmeta veguhêz bi taybet yê bajarê Helebê ve derdikeve ku ew naxwazin ew yanê necidiyeta wan bi taybet ji bo rakirina dûrpêçê li ser her du taxan yanê heye. Lê ji milê meclîsê ve bi rastî yanê ew hewil didin yanê tiştê ku di destê wan de, derfetên ku di destê wan de ew hewil didin bibin alîkar bi taybet ji bo gelê van her du taxan, bi taybet jî ji bo pêkanîna bendên peymana yekê Nîsanê. Lê tu gavên cidî. Û rasterast li ser erdê ji aliyê hikûmeta veguhêz ve, yanî heya niha vê kêliyê ji bo rakirina dorpêçê li ser her du taxan, ji bo vekirina hemû riyên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefê ji ber ku heya niha 5 riyên dîtir hîne girtî ne, yanî tenê du rê hatine vekirin û hew her du rê jî bi rastî gelek astengî li pêşiya xelkê çêdikin, çi biriya kontrolkirina telîfonên wan, nasnameyên wan, yanî li ser van her du riyên ku hatine vekirin gelek astengî têne çêkirin û riyên dîtirê ji xwe min got jî hîne girtîne. Yanî meclîs jî hewl dide ku rolê xwe jî bilîze lê bi rastî yanî hikûmeta veguhêz heya niha bêdeng maye, taybet ji bo rewşa jiyanî, rewşa mirovî ya her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê heya niha jî bêdengî ji aliyê hikûmeta veguhêz ve heye. Pêgihana me Jacqueline Brimo, em spasiya te dikin te ev agahî me re parve bikirin, qewet bi ji te re.